Di 22 Nîsana her salekê de rojnamevanên Kurd û dezgehên ragihandinê belavbûn û derketina yekemîn rojname li derveyê welayet tînin bîra xwe û vedijînin. Ku Miqdad Midhet Bedirxan ji malbata bedirxaniyan yekemîn rojname bi navê Kurdistan di sala 1889 de li Qahîreya paytexta Misrê derxist. Derbarê vê yekê û vê mijarê de malpera fermî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye hevdîtinek bi endamê ragihandina navandî ya heman partiyê re çêkir. Têde mijara rojnamegariya Kurdî û astengiyên wê anî ziman. Ekremullah endamê ragihandina navandî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye PDKSê di destpêka axaftina xwe de got ku rojnamegariya Kurdî hîn jî profesyonel û rewişta pêşeyî dûr e û bi partî û rêxistinên siyasî ve girêdayî ye. û herçendê hin rojname yan dezgehên ragihandinê banga serbixweyî dikin lê her bi partî û desaladar û hin grûpan ve girêdayî ne. Navborî herwiha got ku rojnamegeriya Kurdî negihîştiye asta rekaberiyê bi dijmin re bike, herwiha diwarê şûrvekirina siyasî de ne di asta pêwîst de ye. û endam û kadrên ragihandina Kurdî diwarê siyasî de ne amade ne ku piraniya kadrên kar dikin li gor rêbaz û partiya xwe dimeşin. Derbarê karê ragihandina Kurdî û karê serbixweyî Ekrem Millet ji malpera PDKSê re herwiha da zanîn. Tu carî ragihandina Kurdî bi serbixweyî kar nake û serbixweyî û ragihandin du hêlin rastin tu carî nagihînin hev. Ji bilî wê yekê hejmarek ji ragihandina Kurdî siyaseta tundiraw bikartîne û tevî hin dezgeh ji aliyên siyasî dûrin lê di rêya aliyê ku pireyan ji wan re terxan dikin nêrîna wan didin xuyakirin. Millet amaje pêkir û got rojnamegeriya Kurdî beşek ji ya Sûriyê ye û pirsgirêkên ku rastî tên heman pirsgirêkên rojnamegeriya Sûriyê ne û pêşketina ragihandina Kurdî bi pêşketina partiyan ve girêdayî ye. Ji ber ku rojnamevanê Kurd nikare bi serbestî û azadî karê xwe bike ku ragihandin di çarçoveya yasayên demokratîk pêş dikevin. Navborî behsa sedemên kurêgirî li pêş rojnamevanan çê dike kir û got sedem gelekin di qonaxa yekem de desaladar rêgirê herî yekem e. Bi taybet kesên desaladar pêvanên demokratî di danûstandinê bi rojnamegerî û rojnamevanan re pabendî pê nake. Lewmet dibe weke dîlekê li cem rêbaz û sîstemê partiya xwe ku di encamê de rexin û rastî û şûreveya bê alî winda dibe. Di dawiya hevdîtina xwe de Ekrem Millet endamê ragihandina navandî ya PDKSê balkişan ser ku tiştê pêwîst ragihandineke pak û rast û bê alî ye. Ji ber ku em di dunyayeke tijî rastiyên ku hîn nehatine eşkerekirin de dijîn. û bi bê xelasbûna jina rastiya siyasî û ragihandinê gihandina bûyerên rast û eşkere zehmet dibe. Ji ber ku nîvê ji mijarên ragihandina Kurdî têda mubalexe heye û beşê din lêkolîn jê re divê lewma pêwîstî bi rojnamevanên Kurd li ser perwerdekirinê û rewişta pêşeyî hatibe rahênankirin heye.